Gelê misilmanan dostekî bi qedr û qîmet, dostekî muxlis e. Ne li dinyayê deşete dike ne li axretê deşete dike. Însan giştî vî zemanê li dostekî wanî digere. Kîjan dosta ye? Quran gelê misilmanan Quran kelamê Xwedê Teala. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Innel Qur'ane yelqa sahibehu yewmel qiyame hîne yenşeqqu anhu qebruh. Dibî wextê ku kê milet rabe huzûrê Xwedê Teala re, wextê qebrê xwe kêkî derkevine, wextê gî rabin herne huzûrê Xwedê Teala li erdê Eresatê ye. Wextê ku Xwedê Teala li alem giştî top kirî ewwelîne wel axirîn. Wextê giştî kerne huzûrê Xwedê Teala ne, wî erdê Erasatê sekinî ne, cehennemê li pêş çavê milet giştî ye. Enbiya giştî dibê nefsî nefsî, dibê nefsê me nefsê me ya Rebî hema bira em nefsê xwe xelas kin. Û divê sellim sellim ya Rabbî tu me hefza arê cehennemê bikî, kî dostê te? Quran gelê misilmanan Quran. Quran dostê te deşe te nake. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Innel Qur'ane yelqa sahibehu yewmel qiyame hîne yenşeqqu anhu qebruh. Wextê qebrê te dikêş qebrê derkevî Quran bi cilê şexsekî yekî pakî gul û nûr jê dibare. Tê cem te dibê tu min nas dikî? Tu dibê na tu kî? Dibê ene li Quran. Ez Quran im. Ez Qurana te dixwandî me. Ez Qurana te dixwandî me. Te şev xew li xwe hêrimandî. Te dixwand. Te Quran dixwand. Mana pê Xwedê Teala ji te hez bike. Te Quran dixwand û tebiq dikir hîj û ez te ra me. Ez deşe te nakim, ez kê herme cem huzûrê Xwedê Teala ji te ra şefaetê bikim. Ya Allah çi dostekî xweş e, çi dostekî bi qedr û qîmet e. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje, Ew sahîbê Quran, ew xwediyê Quranê, werga tê huzûrê Xwedê Teala li erdê Eresatê Xwedê Teala tacek e. Binê melekan datîne ser serî, ew taca şewq dê li erdê Eresatê giştî. Îlce me bi qedr û qîmetî te Quran dixwand û tebiq dikir gor Quranê dimeşiyayî. Divê Xwedê Teala kerametê didî kê, nimete didî kê ji cinetê û cinetê de xalide muxellede jê dernakeve îdna. Û va ne bes e gelê misilmanan, bav û dê wî jî kerametekê dide wan, nimetê cinetê dide wan. Bav û dê lê va serî çi ye? Dê va serî xatirî we kurê xwe ho kire Quranê. We kurê xwe ho kire Quranê. Exlaqê kurî we exlaqê Quranê bû. Xusetê kurî we exlaqê Quranê bû. We Quran him ho kir, him gor Quranê jî kurî we dimeşiya. Fe ya Rabbî tu Quranê bi me re heval kî li dinyayê û li axretê di qebra me de jî înşaellah me bike ew însanê ku Quranê dixwînin û li pê Quranê dimeşin û pê sinneta Pêxember aleyhî selatu weselam dimeşin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alî ve sahbî ecmaîn.